Jacqueline dema te xweş be quwet bi ji bo te. Em dixwazin agahiyan di derbarê vê yekê de ji te nas bikin. Daxuyanî bi çi rengî bû heger hatibe dayin her wiha pêngava Kongra Star bi çi rengî ye li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê agahiyên zêdetir em ji te nas bikin Keremik Jacqueline. Belê dema te jî xweş be Aras. Ji xwe em bêjin ku di berdewamiya rêza çalakiyên 25 ê Mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan ji xwe li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî yên Helebê jî hîna jî berdewam dikin ji hêla Kongra Star ve gelek çalakiyên cûrbecûr têne lidarxistin. Ji xwe îro jî wê daxuyaniyek hat dayîn ji xwe Beriya ku em beşdar bin ji ber pirsgirêk înternetê jî me nikarîbû ku daxuyanî jî bi we re parve bikira. Daxuyanî ji hêla Komîteya Têkiliyên Diplomasî ya Kongra Star hate lidarxistin. Daxuyanî jî li Çarxereya Şehîdê Gulê Selmo ya li taxa Xerbî hate dayîn bi amadebûna bi dehan ji jinên ji sazî, rêxistinên ji komînên xweser him jî jinên ji partiyên siyasî tê de amade bûn. Em bêjin daxuyanî bi zimanê kurdî û erebî jî hate dayîn. Jixwe ev pêngava ku li seranserî li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê him jî taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê di nav de di bin dirûşmeya Em bi hev re li dijî tundiyê civakeke demokratîk û komînal ava bikin. Jixwe di bin vê dirûşmeyê de îsal Çalakiyên ku bi taybet ji bo roja tundiyê li ser jinan têne lidarxistin. Niha jî ji bo ku hîn zêdetir navaroka daxuyanî him jî ev çalakiyên ku Kongra Star li vê derê lidarxistine bi çi awayî derbas dibin ji xwe jî hîne jî em bêjin ku berdewam dikin. Niha me re Mûne Kibik ew jî endama têkiliyên Kongra Star li vê derê ew jî me re em ê zêdetir agahiyên ji wê jî werbigirin. Heval Mûne kerem bike vê dem baş were. Dem baş. Belê spas heval mûna quwet bi ji we re. Ji xwe îro jî we daxuyanî derbarê rêza çalakiyên roja tundiyê we da. Dixwazim zêdetir hin we bal kişand ser çi na ev daxuyanî ku we dayî ji xwe bi zimanê kurdî û erebî bû jî. Tamam. Zaten te hanî ser ziman eva wek hemleyek em Kongra Star pê rabîne. Hemle jî tedî dirûşmeya wê li dijî tundiyê em ê civakek demokratîk komunelî ava bikin bi hev re. Ev vir û wek daxuyanî me xwest ez çîşekî piçikê navaroka wê bêli bikim. Yanî îro mesela tiştê me xwest em bêli bikin û mila zêdetir diyar bibe ji hemî gelê Sûriyê re. Hikûmetê demkî ê niha wek dibên kilîtê hikmê Sûriyê dest xwe ve hanîne ti gihartin çênekir bi rastî. Yanî eyne tundiya me di dema sîstema ketî de me didît ên naka zêdetir yanî xurtir bî ev tundiya. Me xwest em vê tiştî ya bikin yanî wekî dibî hêviyê gel hebîn, hêviyê gel hebîn ena gihartinek çêbibe li hindir Sûriyê bi taybet ji bo jin. Ama bi rastî wek sîstem hîn hîn ew tundiya xurt kir lê şêwazin nû. Yanî şêwazin nû wek çi yanî mesela tehbîşkirina jin, neqebûlkirina jin, ferd ferdê yanî ji milî teşe de yanî ferdkirina teşeyê yanî nika li cemaetê Helebê meselen sûretin bi dar xistine ena vê libsî girtî giştî keçik li xakin yanî eva jî ne ji çanda me ye eslen ne ji çanda yanî gelê Sûriyê bi giştî ne çandek e ev ama çandek em kênin bibîn Eqliyek ew zihniyetek li ser vê gelî ferq dike. Zêdetir yene meselen îro em dibên wek rojê navnetewî em bi bîr tînin ama em di wê rojê de nemane. Her wekî tiştek diyar dibe heva roja tekoşîna jin e. Yani tekoşîna jin li beramberî vê tundiyê. Yani em bi wê tekoşînê em gihîştin rojê hero em kênibin daxuyanîkê bidin, em kênibin perwerdakê li ser astê sê roja vekin ji hevalê di xort de, di hindir saziya de, di hindir ta her du taxa de em kênibin gotina na ji tundiyê re û erê ji aşitiyê re bi rastî fikrî û zihnî em em pêk bînin. Heva heger tiştekî diyar dike berxwedaniya jinên tekoşer ê ê gêc me re mîras hêştine û em li ser mîrasê wan jî berdewamiya vê tekoşînê dikin û em yanî me xwest em di daxuyaniyê de hero vê gotinê zati bikin. Em ê berdewam bikin. Me daxwazî jî li Munazameyê Hiqûqî kir, me li tevayî cîhanê kir. Êna pêçikê em em tundiyê bi rastî bi çavekî lê binirin êna ne gotin nazarî bimînê. Hero ev tundiya dêlê kuştin çêbê, ev tundiya kêlê revandina keçika yanî întîhara yanî her tiştekî ne baş bi heqê jinê û rastiya jinê jî yanî bervaja kirin yanî bervaja kirin di hindir vê ecêndê dimeşîne û vê zihniyetê dimeşînin. Me xwest em bibên yanî tekoşîna jin ê rastiya jin diyar bike. Tekoşîna jin ê berdewamiya rojin xweş ji bo jina Kurd. û ereb û hemî jinên cîhanê bike. Bi wê rihî bi wê coşî îro me xwest em vê daxuyanê li dar xin. Belê heval Mûna te behsê kirê te got bi hatina hikûmeta veguhêz ku hîne tundî li ser jinê zêdetir bûye. Ez te bal kişand ku ev guhertin bi xwe re neanî jî. Yanî îro bi hatina hikûmeta veguhêz piştî ew qas sal ku ev roja 25 ê mijdarê hatibû hilbijartin îro roj hûn çawa dinirxînin çawa dibînin ku têkoşînek rast Tê meşandin taybet di hundir Sûriyê de yan jî na? Bi rastî em xwe nexopînin. Yanî wek têkoşîna em bibîn a rastî dimeşê tenê li milê Rêveberiya Xweser e. Yanî derên din, deverên din yanî mane û qebûl kirin ew tiştê ferz bûye. Yanî daxî tu dibê ena di vê hikûmetê nû de çi yanî te wek tundî te çi dikêne hûnê ser ziman. Yanî ez mesen em hiro li ciyê di muessesê di wan bine saziya wan bine yanî jin tê de nînin. Jinek jî hebe ew jina jî bi zihniyetê zilam kar dike. Ne bi zihniyetê xwe ew bi rihê xwe wek jin. Eva jî yanî eynen dîsa dikeve mijarekî Êş e ji bo jin. Yanî her û demê ez ke di sazîkê de kar bikim, di cîhekî de kar bikim, mila ew rih û ew naslame a jin bê. Yanî ev bi wê naslamê ez kar û xebata xwe bimeşînim. Rola jin tê tune. Yanî eyne tiştê li ser wê ferz dibe pê kar û xebatê xwe dimeşînê. Ama her û em derke em em her û wan deferê di rêveberiya xwe ser em bibînin yanî jin demê dem dike, demê diaxife, demê hereket dike, demê tekoşînek xwe diyar dike. Ti wê hêzê di wê de dibînê. Ti hêza jin dibînê, ti naslama jin dibînê, ti rihê jin dibînê, xwezaya jin ti dibînê. Heva jî ferq û cudayê yanî açiq dike, bêli dike ino rastî di hindir rêveberiya xweser de jinê kênî yanî gavin mezin ji bo mafê xwe. Mafê azadiya wekheviyê pêk bane û kênî heta niha jî ber xwe bide û her tim jî ê ber xwe bide ji ber ku ji milî fikrî de guhartin û veguhartin ava kir di xwe de di şexsê xwe de heva jî hişt yanî muehil be ji berdewamkirina tekoşînê. Belê gelek spas dikin serkeftinê ji we re. Sax bin hûn sax bin. Saet xweş. Belê Aras ji xwe bi vî awayî bû em bêjin rêza çalakiyên ku bi taybet ji hêla Kongra Star ve li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê têne lidarxistin ji xwe jî hîne jî berdewama heya 25 vê mehê ji xwe wê roja 25 mehê wê bi meşeke girseyî wê bi dawî bibe çalakiyên ku têne lidarxistin. Ez dikarim bi vî awayî ku îro him girêdayî daxuyanî him jî weke ku mêvana min jî diyar kiriye ku çawa Jin di Sûriyê nû de tundî li ser têye meşandin ku çawa jî di herêmên Rêveberiyê Xweser yên Bakur Rojhilatê Sûriyê him jî li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku jin çawa dikare ku xwe bi rêxistin bike, kar û xebatê xwe bide meşandin, xwe di hemî deveran de jî cîhê xwe bigire ku weke modelekê ji tevahî Sûriyê re jî dibe. Bi vî awayî bû îro ev daxuyanî ku hatiye lidarxistin ji hêla Kongra Star ez dikarim bi we re parve bikim. Belê gelekî spas nûçegana me Jacqueline Brîmo got. Bi rastî jî agahiyên derbarê vê yekê de me re parve kirin. Lê di demên pêş de jî ji bona kê bernameyê îroj em dixwazin win balê bikişînin ser dorpêça li ser herdu taxan bi rastî jî ji ber ku dorpêçeke gelekî girîng e him giran e ji bo herdu taxan tiştên sereke yên jiyanê bi hatina zivistanê re derbasî wan herdu taxan nabin. Gelekî spas ji bo te û mêvana te ku hûn bi awayekî zindî ji taxa Şêmexsûd li gel me hazir bûn.